Piştî êrişa DAIŞ'ê li ser Kobanê sala 2014 de piraniya xelkê wî bajarî koçberî Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bûn. Beşek ji wan vegeriyan lê hîn jî gelek ji wan malbatan li Bakurê Kurdistanê dimînin. Erdheja 6 Şubatê rewşa wan gelekî xerab kir. Li Semsûrê hejmareke zêde ya xelkê Kobanê di çadiran de dijîn. Peyamnêrê Rûdawê Nayif Remezan îro çû cem wan. Daxwaza wan ew e ku dezgehên xêrxwazî alîkariya wan bikin lê weke tê xwestin alîkarî ji wan re nayê pêşkêşkirin. Dixwazin deriyê Başûrê Kurdistanê were vekirin ji bo ku ji wir derkevin werin vê derê. Belê em li navenda Semsûrê ne. Piştî erdheja şeşî mehê ji bilî xelk û xwecihê vêre yanî Kurdê parçê dijî yan jî navçê dijî hene ku di erdhejê de ziyan dîtîne bi taybetî li Kobanê li Rojavayê Kurdistanê ev xêzanê li pişt me diyar xelkê Kobanê ne piştî erdhejê ew jî hema mal û xaniyet wan heriftîne û niha jiyana xwe di navek ji parkên Semsûrê de di bin xêmeyan de derbas dikin. Em bizanin rewşa wan çawa ye û herwesa ziyanê wan yê erdhejê çi bûne. Digel me Kak Husên heye, Kak Husên Elî. Merheba Kak Husên. Ji kerema xwe tu bo me behs bikî rewşa we çawa ye piştî erdhejê û herwesa çend aîle li vir dijîn? Di serî de em bi xêrhatina qina Rûdaw dikin. Hûn bi xêr hatin, hûn ser çavê me re hatin. Û wedayê me bîlî li ber çavan e. Û em aîlegî di çadira de ne. Yanî li ber çavan e tiştekî veşirtî tune. Û dikanê me xerab bûn, xaniyê me xerab bûn. Û em hêvî ji mesûlînê Başûr dikin ku belkî ji me re rê vekin em werine wê rê. Li vê rê eyn xweş e şûn ew e rind e lê niha vê erdhezandinê vê erdhêjê yanî weda çetin kir zirûfî me yî xerab e bin çadira de yanî zehmetî ye em bi xwe 14 eyal in merîhê 10 in merîhê 11 in merîhê heft in heşt in bin çadirekê de yanî zirûfî pirî zehmet e. Elhamdulillah xwarin vexwarin tişt yardimî pir e. Bes tirs hê rehetî tune merî tim meşgûl e merî yanî em dixwazin wa bi rehetiya ke em bijîn. Yanî ew rehetî çawa dirust dibe ji xwe? Rehetî anha ciyakî ku silametî lê hebe, ciyakî deprem lê tune be, mesela erdhej tune be. Û em vê hêvî ji berpirsê xwe Başûr dikin em îşala dengî me bibîsin û vê bersîfê me bidin me em herne wê derê û em vê hêvî dikin yanî. Di vê erdhejê de çi zirar gehiştine we? Wala zirar elhamdulillah ê canî tune bûn. Zirar madî bûn. Dikan mikanê me xerab bûn, xaniyê me meselen xerab bûn. Û elhamdulillah aîleyê bi xwe de zirarê şexsî tune bûn yanî yê canî tune bûn. Aha yanî zirarê madî bûn ev ê Zirarê me madî bûn. Temam yanî we beriya niha jî di bin xêmeyan û di kempan de bûn yan her destpêkê hûn di nava bajar bûn? Na berê em di bajêr de bûn, em di xaniya de bûn. Wedayê me pire rind bû, pire xweş bû, em li vêrê mebsût bûn, bi kêf bûn. Yanî wedayê me rind bû elhamdulillah. Deycar vê erdhejê de Weda gîl hev bin gûyê hev xist. Ê me jî û ê tirko jî û ê sureliya jî gî em gî niha bi hev re di çadira de ne em gî bînê hev bûn yanî. Erê bi taybetî bo we yanî hûn penaber bûn û li vêre bo we zehmetiyê tu yê çêdibî du beramber bin. Ê me bû du car. Yanî berê carekê em penaber bûn, em perîşan bûn, mal û milkê me çû, niha car dî li me bû. Yanî dikanê me, tiştê me gî çûn. Temam kak Husên destê te dixweş belê eke ku tu ji me re behsê rewşa xwe aîleta xwe bikey çawa derbas dibî? Wela abê em jî li vir çadira dane û berî niha ku em li çolê bûn em hatine bajêr ku va erhej bû mecbûr em me kurik xelas kirin bi zorê sal û serma bû em hat li vir çadir îro işte çadirê derbas dibe em kê çi bikin yanî. Av, kehreb ev tişte hene? Kehrebe av tune. Em dar av tankêr tê li vir em dar bi tankêrê tînin. Av jî ser şiştin kurika pir zehmet bî di îçi de em yanî bes di teştê de em ew dişon yanî mecbûrî çê bûye em di wir de wer dikin. Û îşkî zehmet bî yanî tev gî çû em nizanim çi bikin. Dukan çû, war çû, gî çû û di car li me dibe. Em hêviya xwe ji Xwedê dikin. Em dikê çi bêjin. Canê we sax be. Destê te dixweş. Gelek spas bo te. Belê jiyana wan ya van xêzana ev xêmê wan in. Li vê re bo nimûne ev yek ji wan xêma ye ku deh kes di bin de dijîn. Xarin û vexarina wan her di wê rê de dihête dirustkirin û nivistin û bêhn vedana wan hemî her di bin wê xêmeyê de ye. Diyar e zarokê wana jî hene. Li vê re jiyana xwe di binava vê parkê de li Semsûrê derbas dikin. Yanî ewa ku bo xelkî li vê re ger carekê zehmet bîtin bo wan du car e zehmettir e ji ber ku hem penaber bûn hem li vê re jiyana xwe dest pê kiribûn, dukan hebûn, karê xwe hebûn lê careke dî piştî erdhejê çûyne nuqta sifirê we jiyana xwe bi vî awayî bi zehmet derbas dikin li Semsûrê.